Baş em bînin hindek aliyê olî yê vê cejnê û her wiha cejna Mêrdînê jî nîşan bidin bizanibin çawa ye ku birêz Mela Burhanê Tarînî zanê olî ji Mêrdînê ve bi me re ye. Mamosta Burhan dem baş. Li Mêrdînê cejn çawa bi rê ve diçe? Sibê zû we nimêja cejnê çawa kir? Li ku derê we nimêj kir? Belê kaka Ezîz, ceşn bi her awayî li Mêrdînê li navendê bi wateya pirsiyan û himbêzkirin û çûnê hatin carek din hat pîrozkirin. Li vî welatê hanê ceşn her kes serê sibê çûn mizgeftê piştî li mêja xwe yî ceşnê Mela di mînberê xutbê dixwîne, piştî xutbeyê hemwelatî li mizgeftê ceşna hev pîroz dikin û her kesek derbasî bajarê xwe, sikakên xwe, miheleyên xwe û gundê xwe dibe. Li vî welatê hanê pêkvejiyana herî xweş mewcûd e û ev bajarê Mêrdînê mînaka herî mezin berbiçav e kaka Ezîz. Baş e. Te nimêja sibê zû te pêşnimêjî kir, te gotarek da yan na? Belê me gotarek da belê ji bona wateya ceşnê serlêdana nexweşa, serledana îxtiyara, çûn û hatitina bawan, eqrebayên mirov û ew kesên zarok, sebî, mere kêfa wan bîne, kêfxweşiya wan bîne. Gotara me yî roja ceşnê xutbeya me îro di der heqê pêkvejiyana me û û xeyrî mislum, ne mislimana û têkiliyên mislimana ê pekvejiyanê bû. We digel mamosteyên din, digel pêşnimêjên din we hevahengî hebû ku li ser çi biaxivin îro yan her kesekê ji xwe re mijara xwe diyar kiribû? Ê nexêr, ji xwe ew mijar mijara ceşnê ji ber roja ceşnê rojek diyar e Kaka rojek bellî ye, rojek me'lûm e. Her kes di roja ceşnê li ser ew mijara ji bona ku însan têkiliyê navbera wan û hezkirin û çûn û hatin û mijara qurbanê û qurbandayînê hatin axaftin. Li Mêrdînê çandên cuda, zimanên cuda, ji neteweyên cuda, ji olên cuda, ji mezhebên cuda hene. Vana bi hev re tên ji bo nimêja cejnê yan jî bi cuda cuda diçin her çend diçe cihê xwe yan mizgefta xwe hene. Belê, her wekî hûn zanin li vî welatê hanê, li vî bajarê hanê Mesîhî, Ermenî, Êzîdî, Kurd, Tirk û Ereb û Misliman bi hev re dijîn. Li vî welatê hanê piştî ceşna ku mislimana wextê misliman ceşna xwe pîroz dikin, hemwelatiyên me yên ne misliman wek wek krîstiyan an wek êzidî bi raya telefonê bi an jî bi raya hatina malê tê ceşna me pîroz dike. Ez bi xwe melayek li vî welatê hanê min, bi xwe piştî li mêja ceşnê ê ewilî ceşna min pîroz kir, papazekî Suryanî û Mesîhî bû û xelqên me yî Êzîdî bû. Baş e. Di nava misilmanan de ji xwe Kurd, Ereb û Tirk yên ku li Mêrdînê hene misilman in evana. Evana bi hev re nimêja înê dikin yan mizgeftên wan cuda ne? Belê, bê şek û şibe naxêr mizgeft tev yek in, Ereb jî, Tirk jî, Kurd jî li eynî mizgeftê li mêja xwe dikin, bi yek zimanî ya jî bi du zimanî ya jî bi sê zimanî, zimanekî hevpar ceşna hevdu pîroz dike, bê nakokî, bê munaqeşe. Ew kesên dibi. Belê zimanê fermî û belê belê zimanê fermî û hevpar em dizanin ku gelek tirkî diaxivin ji ber ku zimanê dewletê ye. Lê eger li vê derê li Kurdistanê Bi zimanê kurdî hûn biaxivin, kurdî weke zimaneke hevpar ji bo ereb û tirkan jî tê fêmkirin li vê derê hûn gotara xwe bi kurdî bidin, misilmanên ji netewên ereb û tirk jî lê fêm dikin? Belê, ji xwe birayê ezîz her wekê hûn dizanin yanî xutbe bi xwe û mizgeft bi xwe ciyê zimanê hevpar e. Him bi tirkî tê axaftin, him bi kurdî tê axaftin, Him jî bi erebî. Yanî her welatiyek, her netewek bi her zimanê ku bixwaze tu çi pêşkêşî wî bike tê digihêje û fam dike. Ew kesên ku dibêjin em tehemila biyanî û ecnebiyan nakin, bila kerem kin rûpelên tarîx û kolanên vî bajarî baş bixwîne û baş binêre ku ev nakokî li vî welatê hanê tune ye. Ev bi hevrabûna ku di mizgeftan de tê dîtin di nimêja cejnê de, di nav bajar jî de reng vedaye tê dîtin? Belê, gelekî rengekî xweş dayî. Her wekê me got, me di pêşî jî got. Belkî dubarekirin ne baş be, ne zêde be lê belê. Na mamoste ma weye di nav bajar de tax bi hev re ne têkel in yan jî taxên ereban cuda ne, yên tirkan û yên kurdan cuda ne. Nexêr, êdî têkel in. Êdî têkel in îçtîmaî bi hevdu re ye. Yanî di eynî miheleyê de, di eynî taxê de him ereb heye, him tirk heye, him kurd heye. Di eynî miheleyê de him ermen heye, him suryan heye, him jî misliman heye. Têkel in, tevlîhev in. Belê, heta heta di gelek apartmana de jî bi xwe ew kesên ji dînên cuda, ji olên cuda bi hevdu re dijîn, têkel in, hurmetê, rêzê ji hev re nîşan didin û bi hevdu re pêkvejiyanek xweş û bi xweşbînî derbas dikin. Li pişta niha tabloyeke xweşik heye, cihekî kevnar xuya ye, ev ku derê ye? Belê, ev Mizgefta Şehîdiyeyê, navenda Mêrdînê ye. An jî Medreseya Şehîdiyeyê û li ser serê me jî ew kelha Mêrdînê a dîrokî tê nîşankerin û her wiha wêneyek pak û zelal û rewneq xwe daye xuyakerin wek hemwelatiyên Mêrdîniyan ku çawa dijîn. Baş e di vê mizgeftê de hîna jî nimêj tê kirin? Belê hîna jî nimêj tê kirin di vê mizgeftê de. Di eynî demê de medreseyek kevnare jî li kêlekê min î rast û çepê her wekê hûn jî dibêj dibînin. Ew medreseyên hanê anha girtî yî, anha ne aktîf i, ne vekirî yî, hatî girtin di demên dewletên ê kevnare ê qedîm de dihat xebitandin lê anha girtî yî. Ema mizgeft bi xwe feal i vekirî yî. Kelha Mêrdînê çawa vekiriye niha? Nexêr, kelha Mêrdînê hûn zanin ew tenê ji ber hinek astengiyan, ji ber hinek esbaban ji her kesî re ne vekirî, tenê kesên arkeolog an kesên hikûmetê an rayedarên fermî an kesên rojnamevan ji wan re vekirî, lê belê ji ziyaretçiyan, ji ew kesên seyranê bike, ji ew kesên her ziyareta wê derê bike ji wan re girtiye. Di dilê xwe de te sibê zû di nimêjê de duaya çi kir îro? Belê, ev pirsek gelek balkêş kir. En duaya min î di dilê min de ev bû, Ya Rebbî, tu van rojê mubarek de tu ew nexweşî, ew şer, ew pevçûn û qetl û qutûla ji nav vî welatî rake. Tu rojek berî rojekê zûtir li vî welatê hanê aramiyek xweş, azadiyek xweş û aşitiyek baş mayînde tu bînî vî welatî, em êdî rehet razên, em rehet di limêj û duayên xwe de, em duayên ku êdî texeyul nakin em bifikirin, me ew kir. Di her wiha kaka. Belê kerem ke. Belê çend roj berê min dixwast ez gotina Hemwelatiyekî Tirk qet ji bîr nakim. Sê roberê li mizgefta min yekî ji Qeyseriyê hatibû li vê derê serdana vî bajarî kir lê belê wî ew gotina wî pir bala min kişand. Got Seyda, got Mêrdîn bajarekî cuda ye. Got Mêrdîn, ev Mêrdîna hanê bajarekî ewqasî cuda ye bi her hewayê xwe. Ez rastî Suryana têm, Ez rastî Ermena têm, ez rastî Ereb û Tirk û Kurda tên, lê her kes bi xweşbînîtî û bi pêkvejiyanî bi hev re dijîn, kes ji kesî neadiz e, ev gotina wî tesîrek mezin li ser min kir kaka Ezîz. Baş e ji bo vê bihevrabûnê, ji bo vê girîngiya ku li Mêrdînê heye, xizmetguzarî baş hatine pêşkêşkirin, bi taybetî dewletê baş bala xwe daye vê girîngiyê yan gileyên we hene? Belê, dewlet jî li ser vî karî ji aliyê turîzmî ve, ji aliyê serlêdana û ziyareta ve gelek disekinin. Her wiha hûn zanin ciyê wê dîrokî gelek balkêş in. Ji kevirê xwe bigirin hetanî mizgeftên wê, hetanî dêrên wê, hetanî miletên wê û hetanî tarîxa wê ji ber gelekî balkêş e, xizmetek gelek zêde Li vî bajarî hanê tê kirin ji bona însan ji çar terefê dinyê serlêdana vî bajarê pîroz û mubarek û muqeddes bikin. Di di nerîna we ya olî de yan em ji di ayîna îslamê de ji ber ku tu mamosteyekî olî yê îslamê yî xebata neteweyî çawa tê dîtin? Yanî kurd dixwaze xebata xwe bike ji bo ku mafên xwe hîn bi dest bixe bi taybetî Em dizanin ku zimanekî wî paqij heye, dixwaze bi zimanê xwe bixwîne, mafê xwendina xwe hebe, bibe destûrî, bibe yasayî, bibe perwerdeya fermî. Di vê derbarê de di warê olî de çawa lê dinêrin? Belê, di warê olî de ew hiqûqên ku Xwedê û pêxemberê Xwedê ferman kiribe, ji me jî re rewa ye û her wiha dewlet jî roj bi roj gav bi gav gava davêjin di vî aliyî de. Her wekî hûn zanin di alê fermî de, di alê make zagonî de, her wiha bi rêya siyasetmedaran ve, her wiha bi rêya zanîngeha ve ew li Mêrdînê bi xwe kurdolojiyek heye. Her wiha di dibistan û mekteba de dersên bijarte ê kurdî heye lê belê dîn jî ola îslamê jî û tevekên olê din heq dide her şexsî, her milet û netewî ku karibe bi zimanê xwe bi rehetî xeber bidin û biaxifin. Îro goştê qurbanê ji te re hat? Belê. Belê ez bawer im yan tu zaroyê mela yî ya jî têkiliyek te yî baş bi mela û bi aliman re heye. Lewra ê vê pirsê bike divê baş zanibe. Îro belê goştê qurbanê ji min bi xwe jî re hat. Ew kesên derdora me, eqrebayên me, merivên me, Seyda gelo goşt ter lazim ne lazim min got naxêr ew goştê winê bidin min, ew goştê qurbana li feqîr û fuqera, li meskîn û miskîn û xurebaya bela bikin her wekê we da min, min tenê parek tenê ji xwe re zevt kirî mala we û tevahiya milet û xelqê me ava ku ew kesên alîkarî bi her awî ji xelq û miletê xwe re dikin. Li Mêrdînê çawa qurbaniyê dikin? Yanî xelk kom dibe hemû ajal heyvanê xwe komî ser hev dikin, parve dikin yan jî bi cuda cuda her kes bi xwe dike? Belê tu zanin ev li gorî adet û risûmatên gelek kesan tên guhertin. Mesela yek jî ev gundek heye li Mêrdînê li Şemrexê, navê gund bi xwe dirînê ez karim nav jî bide ji ber tiştekî baş e. Ew gundiyê hanê hemwelatiyê hanê roja qurbanê roja ceşnê a qurbana hec îdiya heciya tevek heywanê xwe ajalê xwe şerjê dikin û bi şiklekî hevpar li hevdu bela dikin. Yanî bê ku teqsîmatî ew goşt dixin têkilî nava hev dikin û hînikê bela dikin. Li hinek ciya hûn zanin li vî welatê ne wek bajarên metropolên Tirkiyeyê ye, her kes heywana xwe li mala xwe bi şexsê xwe an bi wekaletî ew şerjê dike û parvegirinê xwe li gorî ew kesên lîsteya çêkerî ji xelq û miletên derdora cîranê xwe re dişînin. Gelek cara serjêkirina heywanan li kolanan li ber deriyan dibe cihê rexneya jîngeparêzan bi taybetî ya nav kesên ku li ser pirsa tenduristiyê kar dikin. Hûn weke mamostayên olî çiqasî daxwazê dikin yan nerîna we çi ye di vê derbarê de di roja cejna qurbanê de Jîngehê li ber çav bigirin, tenduristiya xwe biparêzin. Ne tenê bo tenduristiya riştina xwînê, heta bo xwarina goşt jî zêde nexwin. Belê rast e. Ji xwe ol bi xwe jî van tewsiyê hanê ji me re gotiye. Hem him ji bo hem ji bo derdorê, hem ji bo paqijiyê, hew ji bo menzereyek xweştitir însan nede acizkirin, nede nefretkirin her wiha û her wiha wek te got mere Ji aliyê tenduristî û sihetî ve goşt zêde nexwe, lewra ji ber ew mîde tehemil nake, tiştekî giran e, ji bo însan pê aciz nebe, însan pê nesax nekeve. Lê belê dînê me jî, ola me jî her wiha hem tewsiyeya paqijbûnê, hem tewsiyeya sihet û tenduristê û hem tewsiyeya parvekirinê bi qanûnên xwe yê esasî ji me re vegotiye û zelal kiriye kekê ezîz. Te qet gotarên li ser jîngehê hebûne li mizgeftê? Nexêr, îro ji ber mijar ne ew mijar bû. Lê belê wan rojên demên borî, demên derbasbûyî carna di xutbeyan de mijarên li ser derdor û paqijî û weya hatî gotin û hatine ducarîkirin. Lê besê îro mijar ne ew bû. Mêrdîn bajarekî geştyarî ye. Ji bo geştyaran jî jînge gelekî girîng e ku dibê geştyar jî jîngehê biparêzin û xelkê bajar jî biparêzin. Divê pişt re gotarekê di vê derbarê de bidî? Gotareke min î wiha heye, rast e. Werte got ciyê ziyaretê û ciyê çûn û hatina gelek kesên xerîb û biyanî ye. Tenê ez yek tiştî bibêjim. Ew kesên ku li xwezayê pîknîkê dikin, ew kesên ku li xwezayê seyrana xwe dike, an li merqeda, li turbeyan, li gora, li ziyareta, an li ber ava, li ber sûlava an li ciyên qedîm, Tewsiyeya min ew e ku ew kesê hanê qirêjên xwe, çopên xwe, ew tiştên ku davêjin, navêjin erdê, têxin poşetekî yan jî muhafeze bike çûn ciyekî konteynerekê an çopekê têxin wê derê, bira vê jîngehê xera neke jîngehek paqij û temîz teslîm û emanetî me bikin. Gelek gelek spas Mela Burhanê Tarînî. Mamosteyê olî ji Mêrdînê ve tu bi me re bûy. Spas bo te. Spas can tu her hebî.